Silêman dema we xweş be hûn ji ji cihê bûyerê ji kampê îro beşeke din ya penaberan malbetên penaber derdikevin agahiyên giştî li gel we ne kerem bike parve bike. Agahiya bêtir bi we re parve bikin. Wek me behs kir anha ew ê 57 malbat ji vê derê derkevin. Anha jî rêveberiya kampa Erîşa jî ew ji li wê derê disekine ji bo derxistina van malbatana. Ev malbatana bi rastî jî demek zû de dixwazin vegerin cî û warê xwe lê derfet nediket wan ji ber ku veguhezandina wan ji kampa Erîşa heta cî û warê wan mesrefek pir mezin jî dixwest. Rêveberiya xweser jî da ser milê xwe ku ew ê tensîqê bi mufewadiyê re bike û hemû rêxistinên mirovahî ê li vê derê ku kanibe alîkariya va kesana bike ji derketina wan ji vê derê heta cî û warê wan çi pêwîstiyê lojîstî hebe jî û heta ê tenduristiyê jî ji bo çûna wan ji vê derê heta cî û warê wan jî li wê derê jî hinek alîkarî li wan tê belakirin ji ber ku aniha îro sibaha ku ew ê saet nehê sibaha derketana lê texîr hate çêkirin ji ber ku hinek alîkarî ji van malbatana hat belakirin ji ber ku li wê derê kesek li pêşiya wan tune kes tune alîkariya ji wan re pêşkêş bike lora rêveberiya kampê neçar ma ku ba rêxistinên mirovahî bike û ew jî bi erkê xwe rabin ku hinek alîkarî ji wan re pêşkêş bike heta demekê ku ew jiyana xwe li wê derê berdewam bikin. Bi rastî jî wek min got 9500 kes hîna di vê derê kampa Erîşa de yê. Te pirs kir ev malbatana ji kî derê ne, ev kesana li kî derê ne? Pirrahiya wan ji Dêrizor û gundewarê Dêrizorê ne. 2017 de berê xwe dan herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji ber ku wê derê şer pir dijwar bûbû. Embarek li ser navenda bajarê em bêjin Dêrizorê çêbûbû ji aliyê DAIŞ'ê de. Li aliyekî dijî rejîmê pir van malbatana astang dikirin. Loma ev malbatana berê xwe dan herêmên ewleh, herêmên rêveberiya xweser. Li vê derê jî kamp ji wan re hate vekirin û çi pêwîstî hebû ji wan re dihat pêşkêşkirin ji bo berdewamiya jiyana wan. Bi rastî jî jiyana wan li vê derê jî gorî ew dibêjin, ew dibêjin çêtir e ku anha berê demeke ku em vegeriyana ciyê xwe em li vê derê bi ewlehiyekê jiyan dikir. Rêveberiya kampê jî çi pêwîstî hebû, çi derfet nav destê wan de bû ji wan re pêşkêş dikir. Wek hemû kampê ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê Sûriyeyê lê taybetmendiya kampa Erîşa hebû û ne wek hemû kampê dibûn ê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji ber ku ev kamp vekirî bû hemû kesê ku dixwestin vegerin cî û warê xwe Derfet ji wan re vekirî bû ji bo vegera wan lê ne wek kampê wek Serê Kaniyê, Waş û Kanî kampê dijî ê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji ber ku ew herêmana dagirkerî ne heta ana kes nikan ji wan kampana vegerin cî û warê xwe. Loma tensîq di orta rêveberiya xweser û mufewadiyê de hate çêkirin ji bo van malbatana vegerin cî û warê xwe. Îro kerwana 12 Ji vê derê derdikeve bi rastî jî hejmarek pir mezin yanî kerwana ewil em hatin zêdetirî 14,000 kes li hundirê kampa Erîşa bû anha 9500 mayê berdewamiya va kerwanana ew ê hebe heta ku hemû kesên ku dixwazin cî vegerin cî û warê xwe rêveberiya xweser û rêveberiya kampê jî hemû tişta ji wan re pêşkêş bike ji bo vegerek bi ewleh ji van malbatana ji bo cî û warê xwe jî. Em hinekî behsa hinek kampê dijî bikin. Di meha yekê de 23 meha yekê de Rêveberiya Xweser daxuyaniyek da. Bi taybet piştî hilweşandina rejîma Be'sê gote em hazir in ku çi pêwîstî hebe ku ji bo malbat vegerin cî û warê xwe çi li kampa Erîşa bi, çi li kampa Holê bi, çi li kampên ku li Reqayê bi, di Reqayê bi, Tebqayê bi ji bo vegerandina malbata hemû pêwîstî hebe. Çi pêwîstî lazim bi ku em hazir in, em derfetê çi derfet jî nav destê me de hebe em pêşkêş bikin ji bo vegera van malbatana vegerek veguhezandinek em bêjin tewî ji bo cî û warê xwe jî. Bi rastî jî rêveberiya xwe ser gelek kar û xebat ser vî tiştî kir. Herî dawiyê em bêjin kerwanek ji kampa Holê jî derket ber vî Şamê, Heleb û Şamê ve çûn. Bi taybet Şamê bû ji ber ku ew kerwan acil bû divê ku derketaye. Rewşa kesên ku derketin her malbatek ku jê derket kesekî nexweş yan jî em bêjin tenduristiya wî. Tedawî jêr lazim bû li Şamê ji ber ku piştî ev rêxistinên merovahî bi taybet ku ê bi tenduristiyê ve girêdayî bû piştgirtiya rêveberiya xwe ser sekinandin. Loma pêwîst bû ku wan malbatana derkev û veger ber bî Şamê ve here. Bi rastî jî piştî tedqîqeke pir mezin ji wan re hate kirin ew malbat derketin 46 malbat bû ez bawer im heta anha ez tam nizanim bes ez dibêm qey 46 malbat bûn ji hundirê kampa Holê derket û çûn. Ev Piştî demek nêzîk dî gorî agahiyên nav dem destê me de jî kerwanek heye ew ê ji kampa Holê derkeve ber bî Iraqê ve jî here. Bi rastî jî Rêveberiya Xweser kar û xebateke pir mezin dike ji bo penaber û koçberên gol Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji ber ku zehmetiyek pir mezin tê kişandin ji ber ku hemê kes dixwazin vegerin cî û warê xwe jî xebat û kar tê kirin tensîq jî tê kirin bi tay hew em kanin bêjin ew malbatên ku ê DAIŞ'ê bûn. Ew bi xwe qismê muhacirat ê li kampa Holê bû. Ew tenê heta anha ji bo wan tu rêxistinên merovahî yan jî em bê koalîsyon ji bo wan tu biryar nedane ew ê li kampa Holê bimînin. Lê wekî di çi kamp li Bakur û Rojhilatê Sûriyê hebe pêwîst e wek rêveberiya xweser dibêje veger cî û warê xwe jî. Ji bo danistandina di orta Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Şamê jî xala sereke ew jî ku hemû kes vegere cî û warê xwe mîna Efrîn, Serêkaniyê, Girê Spî û hemû kesên ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê vegerek bi ewleh vegerin cî û warê xwe lê heta anha hikûmeta veguhez yan jî hikûmeta întîqalî ya Şamê heta anha tu gav jî ji bo vî tiştî neavêtiye. Em behsa xelkên Efrînê jî bikin ê gol piştî helûşandina rejîmê bi rastî jî gelek malbat hatin em bêjin Bakur û Rojhilatê Sûriyê heta anha li Tebqa tenê 2600 malbat heye li Hesekê zê û em bêjin kantona Cizîrê zêdetirî 3600 malbat heye ew jî rewşa wan gelekî nebaş e ji ber ku Rêxistinên merovahî alîkarî sekinandine lê cem te kampa Serêkaniyê û Waşûkanî jî heye ew jî rewşa wan ne baş e. Vegerek bi ewleh dixwazin vegerin cî û warê xwe ji ber got bînê piştî hilûşandina rejîmê gelek Sûrî ji dervê Sûriyê ji herêmên Sûrî vegerin vedigerin cî û warê xwe loma kesên herêmên dagirkerî weke Efrîn, Serêkaniyê, Girê Spî ew jî daxwaza wan heye ku vegere cî û warê xwe. Nuha Rêveberiya Kampa Erîşa hazirtiyê dike ji bo vê kerwanê, kerwana 12, ji hundirê kampê derkeve û ber bî Dêrê Zorê ve here. Belê Rodîn. Belê Silêman we bêtir qala hemî kampan kir û taybetî jî mijara me kampa Erîşa ye. Li gor danûstandinên te bi penaberan re dîtinên te li wir te dît dinya havîn e zehmetiyên penaberan gelekî hene. Taybetî yên ku bin çadiran de di vê havînê de zor û zehmetiyan dikişînin. Rêxistinên alîkariyê yên mirovî di kampa Erîşê de alîkariyeke çawa ji wan re pêşkêş dike di van şert û mercên zehmet re te got ne 1500 penaber hê di kampê de yane ew jî hejmareke ne hindik e. Rewşa jiyanî li derê bi çi rengî ye li gor dîtina we? Bi rastî jî hemû kampê got ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê de hemû rewşeke ne baş re derbas dibe. Em taybet wek te got em li kampa Erîşa ne em ê behsa kampa Erîşa bikin. Bi rastî jî Rodîn ji 2017 de ev kamp hatin hatiye avakirin. Gelek pêwîstiyê wê hene gelek go em bên bênasaziya wê dibê were çêkirin. Konê wan dibê were guhertin. Bi rastî jî pêla germê nuha em bêjin 46 Di bin sîkê de ye lê li ber rokê zêd 50 derbas dike. Ev jî rewşeke ne baş e û taybet zarok heye. Gelek pêwîstiyên wan heye ku ji bo em bêjin pêwîstiyên havînê weke merohane, weke qilîmane ji wan re lazim e. Lê heta ana tu kes û tu rêxistinên merovahî tiştekî wilo nehatî belakirin. Ji ber ku wilo jî zehmeta wan jiyaneke pir zehmet dikişînin. Li kampa Erîşa wek me got 9500 malbat heye. Kîja kamp hebe nisba zaroka û jina û kesên temenmezin bêtir e. Loma ew jî bêtir bandor dibe bi rewşên hewayî em bêjin bi germahê bi sermayê ew bêtir bandor dibin. Wek rêveberiya kampê çi çi pêwîstî hebe û çi derfetên nav destê wan de hebe pêşkêş dike. Lê bi rastî jî gazin pir heye ku rêxistinên merovahî gelekî karê xwe em bêjin qelisandinê gelek ji wan hatiye sekinandin bi taybet Ew rêxistinên ku bi tenduristiyê ve hatibû girêdan berê em bêjin Munezemti Seha El Alemiyê hebû. Ew. Çi em bêjin emeliyatê giran hebû, çi rewşên xerab hebû wan li ser atiqê xwe radikir ji bo tedawiya wî kesên ku di kampa de dimîne lê piştî Wizareta Xîzaneyê ya Emerîkî kar û xebatê xwe sekinandin bi rastî jî zehmetiyek pir mezin tê kişandin. Halatên wilo giran bi rêveberiya kampê tensîqê dike bi xesta gel re ji bo derxistina wan û bivê xesta gel ya bajarê Hesekê lê ew jî yanî têrê nake divê gi zêdetir derfet were vekirin zêdetir piştgirtiya rêveberiya xweser û rêveberiya kampa were kirin ji bo xelkên di hundirê kampa de bi rastî jî rewşeke pir zehmet e yanî aniha min got pêla germê digihê 46 di hundirê kona de 50 derbas dike ji ber ku kon hûn zanin çadir in yan jî mişeme'in gelekî germ e, zarok jî pir zehmetiyê tê dikişînin. Yanî ana tu derkeve hundirê dervî vê derê tu kani bivînê zarok li derve ne, nikan di hundirê kona de rûnên, kerebe jî tune ye. Rêveberiya kampê jî çiqasî dixwaze tensîqê bi em bêjin bike ji bo çi pêwistiyê wan ê rojane hebe, çi Derfetê nav destê wan de hebe pêşkêş bike, ew jî zehmetiyê dikişînin. Li aliyekî din jî di hundirê kampên em bêjin li Hesekê dibînin zehmetiya avê heye. Ji ber ku dewleta Tirk ya dagirker av ji Elo kişandiye. Kampa Erîşe û kampa Holê û kampa Serê Kaniyê û Waş û Kanî jî her çar kamp jî bandor dibe vî tiştî. Loma zehmetiyek pir mezin heye ji bo peydekirina avê. Bi rastî jî di vê havînê de av pir pêwîst e. Lê piştî dewleta Tirk ya dagirker Stasyona Eloka sekinandî Stasyona Elok zehmetiyek pir mezin tê kişandin. Ji aliyê rêveberiyê kampa de her çar kampê me behs kir ji bo peydakirina ava ku were vexwardin li hundirê kampa de. Bi rastî jî rêxistinên merovahî ê manê ê li vê derê kar dikin gelekî kêm in ser tiliya tê jimartin. Ew jî nikane hemê tiştên ku pêwîst ji Xelkên di hundirê kampa de pêşkêş bike. Loma rewşa xelkên di kampa de gelekî zehmet e. Rêveberiya Xweser jî hewl dide ku tiştên nav destê wê de û pêşkêş bike û hewl dide ku tensîqê bike mufewediyê re ji bo van xelkên di hundirê kampa de vegerin cî û warê xwe. Ji ber ku jiyana di hundirê kampa de pir zehmet e. Tu çiqasî tişta ji wan re pêşkêş bike rastî dîse jî zehmet e û dîse jî pêwîstiyên zêdetir heye. Taybet di havînê de nexweşî pir bela dibe. Nexweşiyê germahiyê, nexweşiyê laş ê çerm, nexweşiyên em bêjin ê me'dê ji ber ku germ germ zêde ye av ne paqij e, nexweşî gelekî bela dibe loma rêveberî neçar dimîne ku tiştên nav destê wê de bi pêşkêş bike û hewl bide rêxistinên merwahî bîne di hundirê kampa de ku kar û xebatê bike. Belê Rodîn. Belê. Hevalê me Silêman Tawîl ji kampa Erîşe ya li başûrê Hesekê li gel me bû. Spas dikin li ser parvekirina rewşa dawî li kampa Erîşe.